Dem baş zarokno, hûn çawa ne? Ez bi hêvîm hûn hemû baş bin. Ez mamosta Nazdar im, li ser branşa civak û jiyan refê sêyam disekinim. Em ê niha derbasî wana xwe yekem bibin ji rûpela heşt. Zarokno, navê min mamoste Nazdar e, ez mamoste me, li ser refê sêyem disekinim, zaroka fêrî xwendinê û nivîsandinê dike. Pir kêfa min ji karê min tê, karê min gelekî hêsan e. Zaroka fêrî her tiştî dikim, xwendinê, nivîsandinê, ez we fêrî jiyanê dikim. Zarokino ji bilî perwerdê kêfa min ji avjeniyê tê. Pir xweş li cem avjenî, ez karim avjeniyê bikim. Lê hin milê min yên lawaz jî hene. Ez nikarim wêneyan xêz bikim. Tamam in helbedî hevalên me hene xwe dane naskirin ka werin bi hevdûrê em wan nas bikin. Me got bi hevdûrê em hevalê xwe nas kin ê got xwe dane naskirin me re navê wî Alan e. Vay Alan ka em bi hevdûrê em werin Alan nas bikin. Alan zarokekî ji bajarê Efrînê ye, di refê sêyem de dixwînê. Alan kêfa wî pir ji hunerê re tê. Stranbêj e, dengî gelekî xweş e, zanî strana bêjê. Hevalê wî û malbata wî ji dengî wî hez dikin. Alan çi dike ji xêrî ji xêrî hunerê kêfa wî şir tê zarokno, kêfa wî tê ku wêneyan nîgar bike, hevalî wî û malbata wî jî kê ew wêneyên ku nîgar dike baş dibînê. Û her dem dibêjin Alan tu yê bê hunermendekî baş û serkeftî. Lê Alan jî kê dixwaze bê hunermendekî baş û serkeftî. Lê hin milên Alan yên lawaz hene, kam pevre nas kin çi ne? Zarok no milên Alan yê lawaz çi ye? Nizanê şetrencê bilîzê. Tamam em herin hevalê xwe yê dî nas bikin. Hevala me ya dî keçik e, navê wê jî Berçem e. Hevala we Berçem mirovekî birêkûpêk e. Dema xwe baş plan dike û ji wêneyê xwe gelekî hez dike. Dema ku wanê xwe plan dike, dema wê vala dimîne, di wê dema xwe vala de jî kê radizê. Berçem şagirtekî jîr e, serkeftî ye zarokino. Lê ew jî hin milê wên yê lawaz jî hene. Têkiliyên wê û hevalê wên gelekî ne germ in. Ji ber vê yekê bi zû bi zû têkiliyên wê zehmet in, nikarê têkiliya bi hevalê xwe re bike. Ka werin zarokin bi hevdû re em hevalê xwe dî nas bikin, navê wî jî Aras e. Hevay Aras. Ka bi hevdû re nas bikin Aras çi dibêjê? Aras ji mamoste û hevalên xwe gelekî hez dike û zû bi wan re dibe yek. Aras çîrokê ku dapîr û bapîrê wî na jê re dibêjin ji ber dike û piştî ku ji ber dike dirê dibêjê hevalê xwe çîrokê ku gotî bi hevdû re ew hevalê xwe bi ken derbas dikin çîrokê xwe. Aras jî li vê dê ew jî hin milî wî yê lawaz hene bi taybet bîrkarî. Bîrkarî pir jêr zehmet e zarokino. Zarokino li vê dê me hevalê xwe hersî nas kirin ne. Em ê niha em çi bêjim we zarokino ka guhdar bin. Li vê dê jêhatiyên me em hemû ji hevdû cuda ne. Kêrhatiyê me û jîrbûnê me ji kê ji hevdû cuda ne ne. Hin milê me yê lawaz hene û hin yên xurt hene. Zaronok hinek hene di xwendinê baş ê, nivîsandinê de, di avjeniyê de, lîstika şatrencê de ne. Lê hin ji hevalên me jî kê ji vê mijarê de nizanin van kar bînin. Yanî nizanin bixwînin, nizanin bilîzin, lîstika şatrencê em bêjin, çawa biskilêt bajon ne. Zarok heme, em hemû ne wek hev in. Em ji hemû ji hevdû cuda ne. Kêrhatiyê me û jîrbûnê me ne wek hev in, ji hevdû cuda ne. Temam ji bo ku em. Xwe pêş bixin û milê xwe yê lawaz xurt bikin pêwist e em çi bikin? Kî dizanê me çi bikin? Zarokino pêwist e em milên xwe yên lawaz xurt bikin û em xwe nas bikin. Milê xwe yê lawaz ku me nas kir em ê karîbin milê xwe ji kê yê lawaz em xurt bikin û li ser xwe bisekinin. Zarokino li vê dê wana me bi dawî bûye em ê niha bi hev re pirsê nirxandinê çareser bikin. Ka werin zarokino em bi hevdû re bersiva pirsê nirxandinê em bidin. Pirsa me yekem çi dibêjê? Em li ser lênûsê milên xwe yên xurt û yên lawaz em binivîsin. Em ê niha tabloyekê çêkin wer bi hevdû re em bersivê binivîsin. Em ê niha tabloyê çêkin. Tabloyê milê me yê xurt û yê lawaz. Ka guhdar kin zarokno, em ê niha tabloyekê çêkin. Em ê tabla xwe kin du beş. Em ê xêzekê li nêvî xin. Li vê dê me got milê me milên yê xurt û li vê dê milên me yê lawaz. Em ê niha tabloya xwe bikin beş. Em ê bikin sê beş. Li vê dê milên me yê xurt. Em çi milê dixurtin zarokino? Em dixwendinê de xurt in. Xwendinê de xurt in. Ji bilî xwendinê nivîsandin. Nivîsandin ji bilî xwendin û nivîsandinê zarokino em avjeniyê de jî xurt in ne? Li vê dê me milê xwe yê xurt nivîsandin em ê niha werin milê me yê lawaz. Milê me yê lawaz zarokino ez nizanim lîstika şetrencê bilîzim. Em ê li vir deynin şetrenc. Û li vê dê zarokino ez nizanim strana bêjim. Dengê min strana nexweş e. Em herin yesiya em çi dine xortin zarokno kî dizanê kî bersivê bidê min. Em lîstika gokê de. Goka piya. Li vê dê me nas kir milê me yê xurt çi ne û milê me yê lawaz çi ne. Em ê niha derbasî pirsa me ya duyem bibin. Zarok niha em ê pirsa xwe dua niha em ê çareser bikin. Destpêkê em ê pirsa xwe bixwînin nû em ê werin bersivê bidin. Pirs dibê çi? Dibê em çawa milên xwe yên xurt xurttir bikin û milê me yê lawaz em xurt bikin kawar bi hev dûr e em tabloyekê binivîsin. Tabloyê ji kê em ê çêkin mamoste? Ji bo em tabloya xwe bikin du beş û ma ji hev du cuda bikin. Vê dê zarokino em ê bikin çend beş kî dizanê? Em ê bikin çar beş. Yek, du, sê, çar. Em ê niha xetekê jî li nêvî xin ji bo ma ji hevdu cuda bikin. Niha em ê binivîsin ne? Milên me milên me yên lawaz xurt bikin. Li vê dê milên me yê xurt em ê xurttir bikin. Çawa xurttir bikin? Milên me yê xurt xurttir bikin. Bikin. Ji xwe li vê dê zarokina pirsa me di duwa pirsa yekem ve girêdayî ye. Ji ber ku milê me êhengî xwe tê em çi dixurtibûn tê bîra kî? Em bi nivîsandinê dixurtibûn ne? Em ê niha çawa xwe xurttir bikin? Milê me yê xurt me got nivîsandin em ê çawa xwe xurttir bikin? Li vê dê em lê em her dem pirtûka bixwînin ne? Em her dem pirtûka bixwînin. Ji bo ku em di xwendinê de xurttir bin. Û yê di dûa çi bû? Nivîsandin bû. Ji bo ku em di nivîsandinê de xurt bin em ê çi bikin? Em ê binivîsin. Em ê zêde binivîsin. Em ê zêde binivîsin. Em ê zêde binivîsin. Ya siya tê bîra kî çi bû? Çi bû zarok no? Avjenî bû ne? Ji bo ku em avjeniya xwe xurttir bikin pêwist e em çi bikin? Em avjeniyê bikin. Em Em avjeniyê bikin. Ji bo ku xurttir bibe ne? Yani di hefteyê de du caran em avjeniyê bikin. Em werin milê me yê lawaz em çawa xurttir bikin. Ya destpêkê kî tê bîra kî çi bû? Ya destpêkê lîstka şatrencê bû. Ji bo ku em lîstka xwe şatrencê xurttir bikin kî dizanê me çi bikin? Kî dizanê zarokino? Em ê bêhtir em ê bi şatrencê bi dayika xwe bavê xwe re em ê bilîzin. Em ê çi li vir deynin? Bi malbata malbata xwe re bilîzin. Yanî dayika me bê, bavê me bê, xwişk yan birayê me bê ê gozanî bê bilîzê bere rûnê û me fêr bike ji bo em xurttir bin. Ya di duwa stran. Em ê çilo stranê xwe xurttir bikin dengê me xweş bibe? Em pêşiya bavê xwe, dayika xwe strana bêjin, pêşiya hevalê xwe ji bo ku dengê me xweştir be û stran bêtir em fêr bin. Em ê deyên bi hevalê xwe re xwe re bistirin. Ji bo ku em fêrî strana bin. Ya sisiya çi bû zarokno? Lîstka goka piyan ne? Em ê çi bikin? Em karin herin lîstgehê bi hevalan re, bi yê mezin re jikê em wa bibînin ji bo ku em fêr bibin. Em ê çi bikin? Em ê herin lîstgehan. Em herin lîstgehan ji bo em bilîzin. Ji bo ku em bilîzin. Li vê dê zarokno Pirsê me nirxandinê jî bi dawî bû, wana me jî bi dawî bû. Em hêvî me heta waneke nû em kêf û xweşî bin.